Niha tu ji kû hatî? Ez ji kampa Silêmaniya Erbet hatim. Tu ji kampa Silêmaniya Erbet. We çi xwarî misada çi? Xwedê misada nû berê danin hatim wa didan. Xwedê bêtalê kêm kirin nedan. Kêm bûn misada kêm bûn. Yanî kesekî te Xwedê kesî ezeb tinê. Ta tinê. Tu çend roja hatî? Xwedê tu hat şêx hatim. Tu du hatî. Ser çava Kurdistan. İnşallah ew jî tesir nake la misada te jî. Ser pê Xwedayê te tesir nake av bê tiştê ji te re bibê. Ser çava. Na na heqê te heye. Cem got bir şuxlakê min bir nîne dê çi min vê derê. Ev derê ji min re çêkir. Eyvallah ev axa me ya erdê me ya. Her em ê vê axîne. Vê çine kê derê. Em mirinê birin û em sax bine. Ser çava hatî. Navê te çi ye? Navê min Gewrê. Gewrê çi? Gewrê Silêman. Dema ferman tu xana sorê bû? Arî wela min xana. Wela em çûbûna mesela hî ferm hatina anî û hîn negiştîne xanê em rabîn. Çend kes bûn malê? Xwedê em gelek bûn. Te dî hizêm bû. Dinya hemû bi cem yek ketû. Heçê felitî û heçê girtîn û. Hûn malbatî çend kes bûn? Malbatî ez bi tenê bûm her. Zarokê te nebûn? Zarokekî min îne kurek û çû. Berî fermanê? Berî fermanê. Tu tenê jiyanî? Arê Xwedê. Dema ferman çêbû jî tu tenê reviya? Arê Xwedê her bi tenê. Ê arê Xwedê ez fikirim pa ev Xwedê ez yanî derdek îşek nema min derneket tevkîratê kurê min. Yekî bi tenê bû, ewî bi tenê bû. Tirimpêla wî qulibî. Xwedê DAIŞ telqe berdanê tê. Tirimpêla wî qulibandî. Dema fermanê de li kurê te? Na berî fermanê. Ev 10 sal in. Berî fermanê. Çaye hesteke çaye ku tu tenê jiyan dike? Ê pa xwe çawa bikim? Sebra te çi tê? Ê Xwedê sebra me bes bi rehma Xwedê tê. Şev dema ku tu mala xwe de dirûnê tu çi dike? Wela ku roj digirîm û difikirim û wela wela ez qasî pênc jina bûm. Ez hemû heliyam ji tevkîrata û hesaba kurê min wekî wezîrek bû. Lafa me godara xwe. Îşa ku te ferman de dît çi bû dayê? Yani çûn çiya? Ferman xira xafil. Top zarok mirin, kalemêr mirin, jin mirin, mêr mirin. Ba çend li ber zinara mirin. Gelek mirin. Heyata dinyayê fermaneke weke bê nehatiye. Xwe ne fermaneke bi tinê bû. Û bi Xwedê her ji me ve nabin ke qelbê me bin bes Rebbil Alemîn bike qelbê me nebin ti car û ti car. Wî Erdoganî dinya xera kir. Ew DAIŞ in. Dema ferman çi bû? Tu çû ku derê de? Bi Xwedê alem Rebî ez jî min bazdam çûne ber şêşim şû dûra camêra ev heval hatin û em xelas kirin mala wan ava. Wala em hemû girtibana ka heval em xelas nekiribana. Av dana me, xwarin dana me. Pîrên me hilgirtin, zarokên me hilgirtin mala wan ava. Yanî gelek misade jî zî da. Her kam zanibin gelek misade kirin. Taban em li ser ewa êzîdî têne û em me vê min fevala re bimeşîn û me vê em axa wetenê xwe biparêzin. Ne em çin heta dinê min li Kurdistan fîdeyek nîne. A ew ne erdê me ne axa me ye ne fîdeyeke me heye. Xwedê pêşmerga fermanê terka me da me nebîn. Çi fîde me ji pêşmerga ye? Baz dan û êzîdî dane kuştin. Bila neke dinya hemû zanibê. A. Dixwazim vegerim Şengalê. Mesûd Barzanî dibêje ez dîsa dixwazim vegerim Şengalê. Axir reîsê Iraqê hat li fikê de li Şingal dan teyarê çi fîda ma jê. Kampê ne bi xwedê em eciz dibûn. Na wela jana me xweş wa mesela em mirtah bûn bes wî xwedê em haciz dibûn. Me bîriya bir kir. Her roj çadir dişewitin da. Her roj çadir dişewitîn, her roj yanî gelek çadir dişewitîn. Me got bes em gelekî ji tirsa tên ji tirsê şewata van çadira û halê pîs. Sibe ke bo zivistan yanî kî ji me çadira de eyşê ne eyşê. Min got çim ji xwe re camêrê bir ki misaada min dikin û çike belengaz im. Peki dayê çek pirs kim di di jiyana me kampê de ne parastin de bû yanî mesela hûn ça derketin derve hatin? Uf xwedê xêr em çûne ve cînarê xwe min hatin û ev derneketin nebû. Çûbana kê derî dereng nebû. Em ji kampê dernediketin. Cara me çûna erbid me xiraz kir ji xwe re dikirîn û bes. Wele ji dobe hatî me Barê min e niha heft serbet li mala min de şixulin ji derve nivistibûn. Qadê al qaçola. Erê xwedê min bîriya a wetenê xwe kiribû. Bîriya miriya kiribû. Çav. Tu dema ku jî hat te re astengî çêkirin, zehmetî çêkirin? Wekêm hatine bir. Wî xwedê gelek zehmet gihandine me. Rebbil Alemîn seytera heçî seytera kêm du saeta min sekinandin. Me hemû teftîş bû. Me her neqlekê weraqeke dayîtî. Me emir çêkiribû me bi emir hat. Çima nedixwestin hûn vegerin Şengalê? Na wele nabên em tu vegerin Şengalê. Ji bo ku hûn neyên astengî ji we çêkir. Qurbana te ser me ratibit xwarin. Ser me dieyşîn. Ser û siyaset. Xwedê. Na wele nebên ki tek vegerî. Vegeriya li ser axa xwe. Ev wetenê me ye. Dereke dî fîdel me nake. Û sebra me bi dereke dî nayê. Bes axa me. Berê be jine berê dernediketin ku hey be pa niha we ji berekê be. Lazim e li ber xwe bisekinin. Kêr nayê. Matûl ew dijmin bê te me em çikê li ber xwe din. Jinên Êzîdî niha pêş keftin tu ji bo wî çi dibêjî? Arî Xwedê baş e. Alim şehreza bû fêr bû. Xelkê berê ku hey be yek ne peyv yek ne ço derekê. Îca niha yanî alim zanê çilon e. Qewimî lê zîdiya. Mecbûr wê rabine ser xwe. Heyfa xwe radikin. Heyfa xwe radikin. Belê wele. Xwedê jinê hilgirin silahê, mêrê hilgirin. Heçê vegeriya lazim e silahê hilgirin. Bayê Şingalê herî xweş e. Axa me xweş e. Wey ev axa em bixwin ji hemû tiştê xweş xweştir e. Ev axa me ye, ev erdê me ye, ev heyata me li vir de ye. Em bimirin bimînin em ê li bêaxî ne. Heke min li Kurdistan min mirwê me bêşîrin hela her bêne bêaxî. Her taliya me ev der. Saxî û mirî tê her mê dibirin. Pîpiya Xwedê. Xwedê Xanesor hemdela weke berê vegeriya wa ava bûyî. Yanî em ji dinya hemûyê çêtir bûn. Were Mûsil hemû mîrat kirîne, Bexda mîrat kirîne. Qenca ama çêtir ez birim. Ez memnûnêm bê meclisê me û alîkariya me Êzîdiya hemûa kirin. A dinya hemûya ereba kirin, a Êzîdiya kirin. Çê heke meseleyî dost bê alîkariya hemûa dikin. Û em memnûnê bê meclisê ne. Dayika mala te ye? Ha. Bes ev ne, sindoq ne. Nekarî derbas kir. Xanî gelek çevrê. Te matî.